Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Xuşk û birat rêzdar, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selam û rehmet û bereketa Xwedê Teala li me û we û hemî guhdar û bînerêt me yê xweş tivî bitin. Xuşk û birat ezîz, Bisurmanêt hêja miletê me. Min fer zanî ez peyameka kurt derbarey eyalê me, zaroyêt me ev li xaric, li dewletêt Ewropî, dewletêt ku rast e bi gelek nahiya ve pêşkeftina bi xwe ve dîtî, nahiya teknolojiye û zanistê û xeyrê wan a, bes ew înhîraf û serdeçûn û guhurîna ketêt nav civakê wan a û xêzana wan û exlaqê wan de, yanî tu şê bêje gavê tu ji hezar mala malekê nabînî wekî bo me tête gotinê, wekî em dibînîn, wekî me serxandî, wekî ew bi xwe gazinda dikin. Dewleteka wekî Swîsra û Swîdê û xeyrî wan a ku yê mihawila dikin parekê zêde zêde mesref kin û serf kin, mezêxin pêxemet zivrandina xêzana wan ve. Yanî eyalê wan yê digehet nagehetin emrê 12 saliyê, 13 saliyê kêmtir pitir tu nabînê kiçit wan a kiç bin, haşa tu nabînê exlaqê wan ma bitin. Yanî ji dayikê direvin, ji bavê direvin, têne jêk vekirinê, herêkê bi serê xwe diçitin. Û eva haniya meşhûr û merûf e, ne hewce ez bi we bêjim. Taybetî ew ê di xaric ew ê di behs dikin. Yanî ew ê dibêjine me seyda, ew ê dibêjin bextê Xwedê bila ne xelk neyê te vêrê. Ji gelek nahiyet exlaqê em behs dikin. Rast e new'en ma wekî dibêjin şilayê harîkariyê ve, şilayê civakî ve, heta hedekî harîkarî tête kirinê, herêkê şolê xwe yê heye, herêkê ratibê xwe yê heye, herêkê meselen bila bitin kare bû av û tiştê wana dirist in, bes nahya exlaqî û nahya îmanê û nahya yanî ev tiştê tenê iyazen bîllah hedîth wela herac. Rastî wextê mirov diaxivitin bo mirovî geleka nexweş e. Yanî bo çî taybetî wan divêt wan nevêtin ew ê tî heliyayên, exlaq wan nemaye, qiyem wan nemaye. Hinek bajêr vê gavê derketîn yanî li Emrîka û xeyrî wan haşe zalam an jinik çîplaq tirîs kema xeleqehullah kema xeleqehullah yanî her weçku ev mirovê tenê ne li vê dinyayê ne, her weçku exlaq nemaye, her weçku yanî şîştîne ji hemî tişta ve rîz dê to çitin adiye li wê xwe welew miyekê ji xwe jî şaş nakitin. Vêca em ke em xudan dîn û exlaq û xudan sum'et û xudan wekî dibêjitin rehm û dilovanî, xudan heya û şerm, şinîka wel me jî bêtin yanî kareseteka geleka mezin e. Ev munezima swîdî ewa merûf eyalê xelkî jê stînitin, jê werdigiritin, jêr her navekê bitin. Jêr her navekê bitin. Taban vê gavê gelek ev xudanê tenê an ev eyalê tenê an hindek munezematê dîtir yê mihewlat kirin wekî muzaherekê, wekî xwepêşandanekê, wekî nerazîbûnekê taybetî deyvabê van mirovê tenê evan biçikê tenê emrê 12 salî û kêmtir û neh salî û pênc salî ew ê eyalê wan a ev eyalê ji hatiye standinê ji deyvabê wan a êk ji wan a behsê kirin em pênc sal e min eyalê xwe nedîtiye êk ji wan a salek e êk ji wan a heta xelkê me xelkê me yê Kurdistanê êk ji wan a xelkê Zaxo bî yanî jêr navê yê yê ji direw haşe bêbextî û eyalê wan ê ji standî û ev eyalê henê wekî xwe terbiyet dikin wekî xwe yanî naçê bitin meselen tu exlaq nîşan bidî naçê bitin dersokê nîşan kiçikê bidî naçê bitin Bêjtin goştê berazî meselen yê heram e an naxwim an ereqê navexwim yanî van tiştê tenê û mesaîlê cinsî û van tiştê tenê ji tiştê yanî fedîh û kirê têne kirinê. Di bîra wan tiştekê dîn me ve ev ê çine xaric gelek cara ev ê teban gotîne min bi xwe şexsiyen seyda li dêrê meselen harîkarî û munezematê teyn harîkariya me dikin. Boçî? Bîra min têtin sala teqrîben 2004 ê pêncê Camêrekî gotî wextê em çûyne xaric, gotî yekemîn dewleta em hewandîn behsî Vatîkanê dikir, behsî Îtalya wara dikir, gotî wextê em hewandîn, kê em hewandîn gotî dêrê em hewandîn. Dêrê bû çi em hewandîn? Her ji ber hindê bî dabêjin em fileh, em mesîhî bi hesabekê, wela ku mesîhiyet vê gavê nemaye. Em gelek baş în, harîkariya xelkî dikîn, wez'ê xelkî baş dikîn, em heş mirovayetiyê dikîn. Rîsala me rîsala. Aştî ye, pêkve jiyanê ye. Ewil da berê me dine dêrê. Peyvan mane li wêrê, çêbitib sala mabine li wêrê, xarina me belaş û vexarina me belaş û cilkit me û ser û berê me û heta pare dane me boçî? Eve newekê tensîrê ye, tebşîrê ye haşe. Yanî xelkî dikine file bi xêr mibaşir, bi xêr mibaşir. Û vê gavê jî teb'an ev çenda henê çêdibitin. Vê gavê jî ew çenda henê çêdibitin. Lewma cihêlê hê pisyar kir Seyda ma çawa ne? Sekê cihêlê me. Seyda çawa ne? Ez rabim dînê xwe biguhorim, bes da ez îqamê wergirim. Yare eqîda xwe biguhoritin, exlaqê xwe biguhoritin, dînê xwe biguhoritin, pêxember wek girtina parkekî îqamê dê çi lê kî? Vê gavê dewleteke wekî Brîtanyayê yê dibêjin her Her muxalifeka tête kirinê, her gava me divêtin me heqê heye em cinsiyê ji te wergirîn, ji te bistînîn. Yanî dê te te kurê gunda ve. Ev hende sal e tu dikî xwe diparêzî û a xizmetê dikî û tu texsîrê nakî der heqê dewleta wan a û nîzamê wan a û qanûna û yasayê wan a. Her gava wan divêtin sanehî dê vê cinsiyê ji te stîne ve û dê te kirine kurê gunda û her weçku te çi nekirî. Nesîheta min rastî bo min û bo xwişk û birayê me, bo deybavê me yê xweş tu bî li xaric, tu weyê manet eyalê we. Ew dewleta tu lê bî, ew bajêrê tu lê bî. Hurriyeta dînî, dînê te, dînê îslamê neyê te danê, te'dayî el exlaq û qiyem û mebadi û rewiştê we bête kirinê, şûyê dewletê hîcretê bikin, şûyê bajêrê hîcretê bikin, xwe nerazî kin. Bi hewalê kin eyalê xwe xudan kin her li destpêkê, bila çavê we li eyalê we bitin. Çavê we li eyalê we bitin. Ev eyale henê êmanetê Xwedê ye di destê me de. Ev êmanete roja qiyametê pisyar dê ji me yê te kirinê. Ev eydêka xweştivî te êmanet eyalê te. Piştrast be roja qiyametê ev eyale henê eger tu yeka baş gel nekî roja qiyametê dê dê gazinda ji te kitin. Nik Xwedê Teala. Boçî ez înan me vêrê? Yan boçî heta li vêrê jî boçî rewişt û exlaq nîşan min neda? Eyalê me kej biçikatî wekî me divêtin em xudan kîn, mezin kîn, exlaqî, terbiyetê, başiyê, rehmê, dilovaniyê, harîkariyê, zanînî, zanistê nîşan bidîn. Kiça min dersokê û cilkê yê muteheşim û yê parastî, yê dirêj, yê stîr, yê fireh kite ber xwe ji biçikatî heta mezin bitin dê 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 fêr bitin. Kurê min her wesa. Kurê min her wesa. Boçi erebî dibêjin, meqoleka heyî dibêjitin, heft salê têkê eyalê xwe xudan ke. Yar ya û tu rana pê bike. Laib ibneke seb'en. Wa eddibuhum seb'en. Heftê duwê yanî heft saliyê heta 14 saliyê terbiyetê û exlaqê nîşa bide. Ji çardeh heta 21 gotî sahibuhum. Hevalîna wan bike. Bila nikî te dilê xwe bo te vekitin. Şîna bo kurkekê biyanî yê ne ji dînê te û ne exlaqê te û ne miletê te û ne tu çi esl û feslê tu yî ne niyasî. Bila dilê xwe bo te vekitin. Bi hewalê bike digel rûne xarê. Piyasa bike. Xarinekî pê ve bixwe. Kiça min te çi heye, tu kî ve çî? Xandin çawa ne? Çi tiştê xerîb tu dibînî? Her dîsa va bêje kurê xwe ji her vê çenda henê. Li derkeve. Heft salê siyê ku ji çarê heta 21 heke te kire hevalê xwe. Deybab hevalê te eyalî bin, piştrast bin piştî hingê berde eyalê xwe. Kî ve biçitin dê eyalê te bitin. Çikî asas û terbiyet û exlaq diristê ji te wergirtî. Vê me hemiya êmanet em û eyalê me. Ev zulma zêde zêde li biçîkê te awara tê te kirinê, ev yê muhacir, yê Sûriyê, yê Iraqê, heta yê me yê Kurdistanê, heta yê Sûdanê û gelek dewletê dî û Efxanistanê biçîkê te wan ji wan stînin bi xwedan dikin. Pişt rast bin gelê misilmana, gelê heval û guhdar û bînera. Ez bi Xwedê keme, kes ji Xwedê meztir nîne. Evan dewletê te me werdigirin ji ke muhacir, ke laci. Heke te mesleheta wan de nebitin qet bar neke me wergirin. Êle te mesleheta wan de bitin. Berabtir ji ew kê werdigirin? Dewleteke wekî Amerîka şehreza ye bi xwe. Qur'ê dikêştin salê 20 hezara û 100 hezara û pitir û kêmtir xelkê ji alemê kêşte dewleta xwe û kiş mirov in. Ew in yê meselen şehreza, xîbre hey, ew in yê xandî, ew in luxetê zanin, ew in emrê wan biçîk. Yanî şehreza bin. Îhtiramen biçîkekî an pîremêrekî pîrejinekî ew nabin. Îştiraz be. Dewletê Ewropî jî her wisa. Yanî ne ji ber çavê me dikildayî heşmet kin û me dibinewêre. Evet piştrast be. Heker ji ber me ba ma de bûçî dewletê me dagîr kin. Da bûçî dewletê me xirab kin. Şerq el Ewsat hemî kire agir. Eve ji 2011 û berî hingê heta vê gavê. Li Sûriyê berdewam şer tê kirinê. Kî ji dewlet in? Hemî mezin in. Amerîka ye û Rûsya ye û Fransa ye û xeyrî wan in. Dewleteka wekî Iraqê ji bin bir û pîç kir. Dewleteka wekî meselen ev e Lubnan e û ev e dewletet Erebî ne û ev e Efxanistan e û 20 sal e dikekê a hukmê Efxanî biçîk û mezin û jinik û hemî dikuştin, dûmahêkê derketin careka dî hukm teslîmî Efxanistanê an jî Talîban kireve. Yanî piştrast bin, piştrast bin, piştrast bin. Ewana em nevên û û û piştrast bin xwe nevên heta em em bivên. Ewan xwe nevêtin. Dê çawa dê rehmê bi min bin û dê bi te bin û dîsa me dibêjim we emanet dînê we, exlaqê we, namîsa we, eyalê we. Hîn eyalê me ne, hîn deyvavêt me ne, hîn xwişk û birayêt me ne. Ka çawa em heş xwe dikîn, pitir heş we dikîn, duayêt xêrê bi we dikîn. Hîn jî harîkariya xwe bikin. Dinya ber hindê nakevitin însan dînê xwe, exlaqê xwe, qiyemêt xwe, deyvavêt xwe, miletê xwe ji bîr kitin pêxeme parekê dinyayê. Piştrast bin mirov çendê virsî bitin wextê pareyekê nanî xar xilas dê têr bitin. Heger berxêt heşanî li ber mirovî bin dilê mirovî naçite tu neşê bixwî. Însan bes newekê cilkî dikite ber xwe yanî bedlekê dikite ber xwe 20 bedle hebin êk bedlê dikite ber xwe. Haşa 20 pêlav hebin êk pêlavê dikite ber xwe. 20 xurufe hebin êk xurufê dinevetin. 20 siyare hebin li siyarekê siyar dibitin û diçitin. Ev ê dîtir hemî zêde ne. Dinya jî Te divê te nevêtin mihete ye. Ev mihete henê heta heyamekê em dê li tê de bîn dê êne veguhastinê bo sohbeteka mezin. Sohbeteka geleka bi tirs. Hesaba digel me hey, qiyamet e, qebr e, behişt û cehenim e. Lewma vit em vê dinyayê bikine mezree bo başiyê, bo exlaqê xwe. Exlaqekê baş nîşa xwe jî bidin, xeyrê xwe jî bidîn. Gel Xwedê islahê bikîn. Gel Xwedê islahê bikîn. Ji Rebbi Alemî dixwazin ew tewfîqa me hemiya bo xêr û başî bitin. Me ji qeda û belayê dinyayê û qiyametê parêzin. Xwedê Teala di xêra wî kesî de bit ew ê di xêra mirovatî de bitin. Di xêra dîn û exlaq û namîs û mal û hal û eqîda me de bitin. Xwedê dijminî bitin ew ê dijminî beşeriyetê bitin. Amîn û Xwedê xêra mezin kitin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin ve bin. Wesselam aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.